Evînokê Ser bextê lawayî û lê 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 Ser bextê lawayî were û dar hejîrokê Xem revînokê. Ez hejîrê naxwim lê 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 û ez delalê naxwim were û dar hejîrokê xem rebînokê şêr ebetal nakim lê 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 û şêr ebetal nakim were û dar hejîrokê xem rebînokê deresa mernakim û lê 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 deresa mernakim were û dar hejîrokê xem rebînokê. Hejîrala têwa lê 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 û delalala têwa were û der hejîrokê xem rebînokê ser bextê yarê wa û lê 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 ser bextê yarê wa were û der hejîrokê xem rebînokê rabem herim pêya û lê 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 rabem herim pêya were û der hejîrokê xem rebînokê der hejîrokê û xem rebînokê. Gelekî xemgînîkî mezin welatê me taybetî jî başûrê mezin, başûrê Kurdistana me çêbû ew êrişê hatine ser her buroyê her partiyê me, Partiya Demokratî Kurdistan her wisa Yekîtiya Niştimanî Kurdistan. Em bi navê vê civaka xwe vê bûyerê şermezar dikin. Bi rastî jî gelekî dilê me xemgîn bû, em gelekî pê êşiyan. Em hêvîdar in eva jî bibe pengaveke yekgirtin û hevgirtina gelê Kurd û evan stranên me, eva çanda me, eva folklora me bi serbestî, bi azadî di nava axa me bê gotin. Em stranê stranê me ne ser em bêjin xemgîniyê, dilşewatiyê, ser kuştinê, ser daxwaza me ew e stranê me jî ser xweşiyê bêne gotinê. Em vê bûyerê jî, vê kirinê jî Bi navê koma dengbêjan em şermezar dikin. Saeta te xweş be. Ya te xweştir a. Beşîr can, hûn jî dikarin hinekî wiha xwe bidin nasdan. Ji xwe bar ke her kes min nas dike. Ji Cizîra Bûta. Elanî, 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 Elanî navê malbatê we? Malbata me ye. Elanî. Eh, malbata me ye. Em eslê xwe em ehlê Şerefiyê ne. Em ehlê Şerefiyê ne, Şerefiyê hatine deşta Lelo heta hatî Cizîra Bûta. Îca nayê bîrahiyê me, nayê bîrahiya bavê me jî ka çi wextî de hatine Cizîrê. Ji wê pêde mane Cizîrê heta vî demê em hatî Ewropa. Û dengbêjî jî em bêjin berê, zemanê berê mamosta Evdo Elanê û mamosta Mihemed Teyîb Tahir. Û Mehmet Ezîz, Min hinkê ji va yanî min stranê va hinkê gotine weke dîtir yê ti kes dî ji hema bêje. Malbatê we kî dengbêj hebû? Malbata me Ehmedê Elanê dengbêj bî. Heye yan? Belê, ne nû namînê. Û Evdo Elanê li ser radona Bexda mamosta zanê belkê hevdu re jî gotine ew jî dengbêj bî. Kasetê wî jî zehf in. Û weke di tişt û pêde me dest pê kiriye heta em guhin vî demê henê em dîsa dibêjin zor spasiya havalê Şebdîn em hatine şevbêrka dengbêja û em silamê xwe rêdikin serok û rêberê Kurda re û em pişta xwe jî tewînin ji wa şehîdê Kurdistanê yê niho re û yê kevin re jî. Silamê me dîsa li hemiya hene û em hemî jî xemgîn bîn me îd jî li mala xwe de nekir. Ti kesî îd nekir heta te telefon da min te got wela me îda xwe fişkiland. Min got dengbêj ê wê herêma we stranê wê derê ha navdar. Belê. Çi hebû? Yê niho an yê kevin. Yê kevin. Hacî Evcelîlê Nûran hebî. Hacî Evcelîl Nûran digotin Hacî Evcelîl Bilbil. Ewî gel stran dane Hemed Arif. Û dane hemûya jî, dane Hesen Cizrawî jî û dane û Seîdê Hemû jî ev însanek yanî zêde dengbêj bî. Bes ev neçû yanî derneket ji derve ji Cizîrê derneket. Heta emrê Xwedê kir çû yanî derneket neçû ti derî. Belê. Saet xweş em ê dîsa berdewam bikin. Belê.